Di navçeya bajarê Kobanî de di odaka mala xwe de Cemalê Ebareş yê 50 salî ajal, masiyên xemlandinê û çûkan xwedî dike. Ew ji 42 salan ve giringî bi ajalan dike û ev bû 25 sal di mala xwe de va firotgeha vekiriye. Ebareş diyar dike ku ji bo wî xwedîkirina ajal û çûkan jiyaneke taybet e ku ew demên xwe bi tevahî li vir derbas dike û dûrî agahiyên siyasetê û nakokiyan dijî. Maroka hêvoye hem jê hez dikim him dixwazim tim tê de bişixulim. Çi wexta nêbidom jê aciz nabim. Wilo hûn pê wextê derbas dikin xweş e şixulê xwe temam e. Û pê rehetê xwe min ji vî korî de dîye. Me pir kor kir min ji vî korî çû netibê xwe re jê xweştir nedî. Ew didîn te ji her tiştê xwe dike. Şûrê meselê siyasetê got tiştekî ne bolê te de. Tu li korê xwe heywanê got kevî hûn çilik derxist got mosî te winî bû got kerevan û mesele bo winî çêdibe. Tu bi tiştekî dinê nahesî tu karê xwe û bes vî tiştî tenê difikirî. Hoca tiştekî tune dervî mihelê xwe dervî heywanatê xwe hoca tiştekî tune. Kor boye bes. Motî jî tê de heye. Şixulê xwe jî xweş e û resmolê xwe jî qewim bê. Yanî her tişt bê tê. Pê kor vî korê dikê. Xwedîkirina ajal û çûkan her wiha masiyên xemlandinê pisporiyek jê re dibe. Lê Ebareş serrast dike ku yê herî pêwîst hezkirina ji vî karî ye ku ew bi xwe bi behre dest pê kir ta gihîşte asta ku bibe bazirganekî navdar û hemî cûreyan ji bo xelkê peyda bike her wiha ji bo derveyê herêmê jî bifiroşe. Ebareş diyar dike ku rêgirtina riyan û belavbûna nexweşiya korona ziyan li karê wî kiriye ku êdî bi zehmetî ajalan peyda dike. Niha rê bes rê xwe bê zer be bê nexweşiyê merî nikone herê were ne konê bibê û ne konê bînê. A niha bo korî çûke çûçik bû. Berê mezin bû niha çûke nikon pê herin werin. Berê me divere Bêrûtê divere şom şom doyîn dihot niha em nikon vî korî bikin. Çûn hatin tine. Çi heywan in cemê nû heywanat in gişkî dişixulin. Xezol bine mesela kew ji xezolê de ji bilbil de û heta xezolê vî korî kî dimeşin. Heywanatê gur, şêr. Wina mezin in çito nikon bihewin cî dixwaze. Hûn ku telebî hebe em wan jî tînin. Erê. Bes bêtir de çi nêtê? Ê niha pir cem e, bilbil in, bexbexon in, kerewon in, ewaşiq in. Mesela bo kewî hona refeh. Ê şebok. Vana no dimeşin. Cemalê Ebareş ku ji kesayetên Kobanî yên kevn yên girîngî didin ajalan, di vê firotgeha xwe de bi sedan cûre ji ajal û çûkan xwedî kiriye. Hêviya wî ku xelkên deverê girîngiyeke zêde bi ajal û çûkan bikin. Ji ber ku li gor wî xwedîkirina wan dermanê psîkolojiya merovan e. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.